Temaşevanên hêja, ev dem û hemû demên we baş bin. Îro bi bernameya Stran û Sema hunermendek dengxweş û muzîkjen mîvanê me ye. Ew bi xwe ji bajarê Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê ye. Wîn zarin Amûdê bi siruşt û xelkê xwe pir xweş e û gelek hunermend û nivîskar û helbestvan ji wir derketin û yek ji wan helbestvanê nemir Seydayê Cegerxwîn bû. Ji bîr nekin xemgîniyeke mezin bi ser miletê Amûdê de hatin. We giştika bi sînema Amûdê bîstiye. Ew jî di sala 1960 de hate şewitandin. Piştî tariyê ronî ye û Amûdiyan ji niva ava kir bajarê xwe. Ka li gel me bin em ê herin cem hunermendê xwe yê ji Amûdê û wî ji nêzîk ve nas bikin. Li gel me bin. Belê temaşevanên hêja em gihîştin cem hunermendê xwe, hunermendê me bi nav û deng Şiyar Agirî. Şiyar Agirî silav û rêz. Silav û rêz, hûn bi xêr û xweşî hatin ser çava û ser sera. Gelek spas dikim ku te derfet da me em bîn mîvanê te. Belê. Em ê hinekî li ser rewşa te û li ser karê te ji destpêka te em ê guhdar bikin çîroka te. Şiyar Agirî, Ka ji me re behsa destpêka xwe karê hunerî te çawa dest pê kir, li ku derê bû? Destpêka yê li Amûdê bû. Min jî min ji muzîkê hez dikir. Belê. Tembûrê û tune bûn me ji xwe re teneke teneke dar me bi hevdû vedikir. Ser destê xwe dikir tembûr. Em zarok bûn, biçûk bûn. Belê. Ew jî malbatê qebûl nedikir. Ez dora emrê min neh salî bû, deh salî bû. Ez derbasî koma Serxwebûn bûm. Komek Tembûrê derbasî koma Serxwebûn bû? Na, org, min li orgê jî dida. Belê, baş e. Orgek min î biçûk jî hebû. Ez tevlî wê komê bûm. Sê sala el wê dikê mam. Lê ez gelekî bi tembûrê ve girêdayî bûm. Li wir jî kes li orgê tune bû. Yanî em bêjin te li mal li tembûrê dixist û tu diçû nav komê te li orgê dixist? Min li orgê dixist, eh. Belê. Baş e. Dor koma Agirî çêbû. Koma Agirî got dixwaz di teme bibe, wextê min got ez yanî ez ser orgê ez nema karim, ez ji tembûrê hez dikim. Got qebûl dikin. Ez tev koma Agirî jî bûm, îja wê çaxê min dest bi tembûra a nîzamî kir. Di koma Agirî de. Belê. Baş e te got bavê min û eşîret û malbet qebûl nedikirin muzîk ez derba yanî ez bi muzîkê mujîl bim. Belê. Te çawa ev sînor qetand û kî bû alîkariya te got tu karê xwe yê hunerî berdewam bikî? Yaw ez ez yanî nedihewiyam te nas kir yanî çiqas Nediştin jî bişa me li ser cehda min lê xista, min li çoleyê min lê bida yanî ez. Te bi ad xwe dikir, te bi a xwe dikir, te digot ez ê yanî muzîkê ez ê berdewam bikim, hunerê ez ê berdewam bikim. Çûkiya te de te stran jî digotin? Stran jî min digotin û me teşqeleyê min di muzîkê de pir bûn yanî ez ji te re bêm çawa. Musecela xwe min dianî. Baş e. Me kasê datanî, me tescîl dikir, me tembûr lê dida. Baş e. Min diçû a cîrana dianî, ji ew tembûra anê min vê dixist, min a cîrana disecila, min bilûr li ser zêde dikir. Ser wê musecelê. Dor min ew musecele bilûr û tembûr min vê dixist, min ev secilan min ji xwe re erebane ser zêde dikir. Eh. Min ji xwe re îxtîraat çêdikirin. Di wê zemanî de te yanî bekara şirîtik disecilan bi dengekî, dûra te dikir du deng û dûra te dikir sê deng. Eh. Bi vê şêwayî te ji xwe. Min ji xwe re tev li hev dikir. Baş e. Ev Fikr û raman ji ku hat? Te vê yanî ev îbda te ji ku anî? Ji ber ku me ji çûkiya xwe de guhdar dikir tembûr û derbek tenê bû. Erê tembûrek bû û ew kovik û dîwar vedikirin te nas kir? Erê. Ê me yanî radyo hebû tişt hebû min guhdarî dikir muzîkê xelkê tewzî musîqê heye gelek tişt hene. Ez ji xwe re bi dû ketim bi dû ketim me hinkî fêm kir hinkî. Baş e, te digot ez stran û tembûrê dixim di wê demê de. A. Strana yekê tê bîra te? Ez sal, sala gelkî ez, ez ber nakim, nayê bîra min sal. Yanî di notî de, di wan dera de, Stûdyo Dîlma jî cem e çêbû. Stûdyo Dîlma çar trak anîbû wê çaxê. Li wê dikê jî me em diçûn îja trakat me seciladin nîzamî. Gelek hunermend hatin wê çaxê. Tişkî gavik nih me avêt. Tu niha ji tiştê tey berê û bîranînên tey kevin. Em niha çi stranê ji te guhdar bikin? Stran yanî a hikûmeta Xwedê a helbesta Nemir Ehmedê Xanê wa kevn jî û nihê jî ti kengî bixwaze ew di sala 2000 î de min awazayê çêkir. Ez karim wê nabêjim. Kerem ke ka em ê çi ji te guhdar bikin? Ez mame hikmeta Xwedê da. Ez mame hikmeta Xwedê da kurmancî di dewleta dinyê da. Eya biçwe cîmana mehrûm Eya biçwe cîmana mehrûm Mil cumlê ji bo çi bûn mehkûm Ez ketim, ez ketim hikmeta Xwedê de, Kurmancî dewleta dinyê de, Kurmancî dewleta dinyê de. Ez mame, ez mame hikmeta Xwedê de, Kurmancî dewleta dinyê de, Kurmancî dewleta dinyê de. Her mîrekî wan bi bezlî hatin Her mîrekî wan bi rizmî ristin Her mîrekî wan bi bezlî hatin Her mîrekî wan bi rizmî ristin Bi fikir jê fors heta ve gurcan Kurmancî ye bûye şibhê bircan Ez ketim ez ketim hikmeta Xwedê de Kurmancî dewleta dinyê de Kurmancî dewleta dinyê de Ez mame. Ez mame di hikûmeta Xwedê de, kurmancî dewleta dinyê de. Kurmancî dewleta dinyê de. Spas. Te çawa ji va gotinên helbestvan Ehmedê Xanî hinekî gotina wî giran in. Giran in e. Di wê demê de kê Yanî kê temîl te kir ku ev helbest bi dengê te xweş e? Ew ev helbestaya belkî du sala ber xwe da heta ku temam bû. Du sala? E. Yani ne di serê min de bû. Ez neniştim helbest ber xwe dananî û awaz cer çê nekir. Di stûdyoya min de sûretkî Ehmedê Xanê ev du gotin ma min di hikûmeta xwe de sûretkî wî li hemberî min bû wextê di stûdyo dişixulîm. Baş e. Ê her carê gotin li ber çavê min diketin. Wilo ji xwe re wilo ez ketim ji xwe re wilo min digot min alî carekê bû stran. Yanî hayê min jê tune bû bû stran. Baş e heta niha çend berhemên te hene? Berhemê min heft heb in. Pêncê stran do muzîk in. Baş e. Ji nav heft albûma de kijan bi dilê te bû? Ji nav wan albûma a sala du hezarî ew bi dilê me derket. Yê bi navê Hikûmeta Xwedê. Berê. Baş e. Ew teknîka yê ji wan baştir derket. Baş e. Klîpan çend klîpên te hene? Klîpê me du klîpê me hene. Bejna Delal sisê ne. Sê klîp in û a bi xêr hatî şeveqa me û a hikûmeta Xwedê. Du klîp. Sê klîp ne. Sê klîp. Baş e. Tên bîra te stranên albûmên te te li kul kijan salê de û Hemî çawa li ku derê tomar kirin? Berê 97 yek not û hefta de wa. Yanî albûma yekê du not û hefta de te dest pê kir. Berê. Baş e. Ew berê wê gelek hebûn me û nehesibandin ewana. Evana ê nîzamî yên daketin. Baş e. Not û hefta de albûma min bi navê Dosto. Li li Helebê berê stûdyo. Yek me not û 80 de me tescîl kir û yek di sala du hezarî, 2003, 2005. Baş e. Ew ca 2005 min yeka muzîkê jî çêkir û min ji bîra kir di not û niha jî yeka muzîkê min çêkir. Di not û niha de. Baş e. Şiyar Agirî tu bêtir di tembûrê de xwe dibînî lê di stranbêjiyê de? Ez bêtir tembûrê de me. Çima? Ê karê min tembûr karê min. Deng ez ne ew dengbêjê wilo tu ez yanî dengê xwe jî wek aletekê derbasî nav muzîkê dikim. Ema stranên te heye û dengê te gelekî xweş e. Ez gelekî ser dengê xwe nasekinim yanî. Baş e, tu gelek li gel hunermendên mezin yê bi nav û deng tu li festîvala û li şevbihurkên mezin hazir dibû. Hinekî behsa vê tecrûbeyê bike. Konser çêdibûn. Belê. Li ê pir Libnanê çêdibûn. Di sala Di not û hefta de bû, eh, di not û hefta de Belê. Mamoste Şivar wê çaxê hat Libnanê, eh, li wir em jî tev grûpa muzîkê bûn. Bi gelek hunermendê. Dîrek, dîrek bi te re şûr kir lê di rêka hin Na na, na na di rêya Rehma Xwedê bi Asfê bi Lûrê bi Ebdirehman Dirê'î nas kir. Di riya wî re bû. Ew mezinê bi emir ji me meztir bû. Di riya wî re axaftin çêdibû. Bi gelek hunermendar me wê çaxê alîkarî kir. Wek? Ê Ewropa yanî Aram Dîkran bû. Xelîl xemgîn bû ez bêjim bi ser şahî bû. Şemdîn bû. Gelek hunermend ji Ewropa birader bû. Erê. Evê tê bîra min Armanc bû. Tu bi wan re di festîvala de û di konsêrta de hazir dibî. Belê. Baş e, ez dibêm belkîm di sala 1994 de tu daket Helebê. 94 de çûm Helebê berê. 15 sala tu li wir ma? Eh, 15 sala li wir ma. Çi çalakî te di Helebê de çêkirin tiştê balkêş? Li Helebê me muzîk hîn zengîtir kir û tewzîya musîqê me xurttir kir. Li wê dikê me me bilûr derbasî muzîkê kir, me keman, caz, gîtarbas, zirne, Hevalê me hebûn me. Li ku derê? Li Şêmeqsûd. Stûdyo te? Stûdya me li Şêmeqsûd bû berê. Ê te bû? Hemû bavê Dilîl, bavê Îdrîs bû te nas kir. Ew jî em bi hev re bûn. Stûdyo Agirî. Stûdyo Agirî. Li Mûsê li bû Çarlî ser pişta min çûne dam Ji xelkê re bûn xulam wey qeda Xwedê li serê wan Li Mûsê li bû Çarlî ser pişta min çûne dam Ji xelkê re bûne xulam qeda Xwedê li serê wan Ji xelkê re bûne xulam Hel min el maqûlî bavê Şêrgo bibe zilam? Ney, baqil rûne ye wan. Dibêjin wê şêr kal bibin, bibin qeşmerê roviya. Hejar û bêkes bimînin, dor kevin ji war û çiya. Az û lawika bixînin, xwazin çoker bikin ê hemiya. Ji xelkê re dibin xulam ma hel min el maqûlî Ebbaso bibe zilam? Min ne bawer e. Ew kî û be mişxê din dike? Kuro ma her min el maqûlî keviro bib zilam. Navê te Şiyar, Şiyar Pêşnav. Erê. Pêşnav Agirî ji ku hat? Agirî kom Agirî bû û stûdyo ji bo Agirî û wilo hat naskirin. Bi navê Koma Agirî. E. Koma Agirî û stûdya Agirî û. Baş e. Çalakiyên xwe di Koma Agirî de te çi tiştê balkêş li wir kir? Koma Agirî me em derketin Newroza. Em di sê meha me prove dikirin. Hevalên min jî hebûn wek Mamoste Elî Mensûr alîkarî bi me kir. Ew ji me kevntir bû, ji me te nas kir. Mamoste Elî Mensûr ev çi karî dike? Ew jî li tembûrê dixist. Yanî wî rê dida ber me. Baş e. Bengîn Agirî hebû, Xoşnav hebû. Erê. Em derdiketin Newroza. Me prova dikir, em me hevdû temam dikir wê çaxê, me alîkariya hevdû dikir, me albom çêdikirin çiqas kom li Li Cezîrê hebûn. Me me diçû ji wan re muzîk me lê dida. Wan distra yanî muzîk em bûn. Baş e. Em ê na çi ji te guhdar bikin? Gelek stran hene. Em karin em karin hêka sivik bêjin nerînek ji wan çavê reş sala 2000 î de me tomar kir. Baş e, kerem ke ka min ji te guhdar bikin. Helbest û awaz? A min ew e. Her du kî ye? Her du yê min e. Kerem ke. Nerînik ji wan çavê reş Dilê jê re bûye geş Dikim nakim ranazim Şev û rojan bûm serxweş Nerînik ji wan çavê reş Dilê jê re bûye geş Dikim nakim ranazim Şev û rojan bûm serxweş. Yarê çiqas dûr kevî nabîne wek min dilgeş. Yarê çiqas dûr kevî nabîne wek min dilgeş. Ez îhte me tu amêne tu ronya çavê min e. Bes e dilo min vegere yar yekene du dile. Wezîte me tu amêne tu ronya çavê min e. Bes e dilo min vegere yar yekene du dile. Evîna te qederê car ji min nagerê. Wekî dewrana dinê timî bi fitil û gerê. Carna dibe dostê min, carna xwe ji min dugherê. Carna dibe dostê min, carna xwe ji min dugherê. Ez î me ti amêne ti ronya çavê min e Bes e dilo min vegere yar yekene du dine Wez î me ti amêne ti ronya çavê min e Bes e dilo min vegere yar yekene du dine. Wey sax bê sax bê dest û hestê te sax bin gelek spas. We çi kar dikir bi kê re te berhem çêkirine? Gelek hunermend hene tên Ez nava ez tmî di program ez naxwazim nava bêjim. Giz nava bêjim car ez nav na ji bîra dikim ê wa ji bîra kiriye karin ji me ro az bibin. Min navê wî nagot ê min negot. Îca ji ber ro ez heta ez karim di program ez nava nabêjim. Baş ê ku cem te tomar dike tomar dikin silavê xwe ji giya re bişînin. Silavê me ji gişa re ne. Ê de baş e. Verê. Te xwest ku tu hat Ewropa û midiya te hate ci? Min dixwest ez bêm çê nedibû. Ez 20 sala min mihawile kir çê nedibû. Ez dereng hatim bes dîsa jî ez narim rewşa teknîkê baştir e. Baştir e. Yani êm ez ne min dixwest herim Ewropa wek hinka ji bo kêfê û ji bo nizanim çawa ez hatim. Ez dixwest ez muzîkê li pêş xim. Hê teknîka me li wir ne wek a vir bû. Baş e. Teknîka vir xurttir bû. Tu dibînî yanî niha xurtir e ji te re. Gelekî xurtir e. Baş e. Nêrîna xwe li ser navbera welêt û vir cudabîn çi ye? Û di aliyê çûndin hatin di nav heval û dosta û Çûn û hatin aga me stranekî ser çûn û hatinê çêkirî, hatin çûn, çûn û hatin hinek hat hinek çûn. Di rojê derdikeve dire ava û insan çêdibe û dimire. Baş e. He giş çûn û hatine jiyana me ka bav û kalê me karê me ne çûn. Rast e. He stran dibêjî sibê em ê jî herin û hinek din werin û ew ê jî wê herin. Yanî timî guhertin çêdibe. Çûn û hatin aga li li welat jî yanî ez dibêjim dinya giş ber dû hat guhertin. Enternet û menternet û ev tiştana derketin. Belê. Hinkî insan hat guhertin. Nema nema kes kesî dipirse. Ew çûn û hatin li welat jî ez bêjim nemayî, li vir jî ji berê ji xwe wilo yî û hêdî dî welat jî yanî dibû wek vê dekê ji berê de eger bi cilla bi, bi bi teqlîdê bi te nas kir tim ew berî me ne welat em li dû wan in. Em ser wê riyê ne, riya ge nema kes li kesî bipirse, merivantî kêm bibe, serê gişa di mobayla de bi te nas kir nema kes kesî guhdarî bike. Rast e. Projeyên te ne di rojên pêşerojê de? Me du stranaka amade kirine. Du stran in. Hinkî klîpa wan zehmet e. Stran hazir in. Stran hazir in e. Şixulê yanî mehekê wê biqedin. Klîpa wan jî? Li klîpa wan ez zanim çiqasî ber xwe bide. Li cem stûdyo ji niha û meheke wê wê biqede. Ca klîpa wan li ser ê kamîrevan dimîne çiqasî ber xwe bide ew zane. Ev çêrok ê ku te niha gotî çûndin û hatin ev yek ji wan Ev yek ji wan yek ji wan strana ye berê. Em kanin parçakî guhdar bikin? Berê. Li li ser tembûrê. Erê. Ez bêjim wê zehmet bi kazê yanî ew stran xwe ne a tembûrê ye. Erê. Kerem ke. Hatin çûn, çûn û hatin hinek, hatin hinek çûn. Hatin çûn, çûn û hatin hinek, hatin hinek çûn. Xweş zanibe êgo çû carkê wê li te veger. Êgo bi te neraz bû ti carî venager, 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 vana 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 venager. Ev parça girîng e. Gelek spas. Mamoste Şiyar niha gelek tevlihevî çêbûye ji bo parastina stran û muzîkê. Gelek hunermend stranên hev dibin û muzîkê hev dibin. Nerîna xwe li ser vê çawa tu dinirxînî? Ya nerîna me yanî gelek ji bo YouTube awlo dikin. Ji xwe re pera jê derdixin. Bes û gelek jî şexsiya wan zeîf e. Şexsiya wan zeîf e. Ez ê bêm stranek te bêjim û ez navê te nabêjim. Ez ê a min e. Ê şexsiya min zeîf e. Yanî çi pê ve yî gez bêjim ev stran a te yî. Heks mero ez ê ro mestir bibim. Strana te jî zê bêjim, ê xwe jî bêjim, a te yî a min em giş karekî hevdûr alîkar me ro karekî bilind bike. Baş e. Bes giş ema navê min bi navê min navê min çê nabe. Ev wê çawa çareser bibe? Eva çareser nabe, ti carî çareser nabe. Ji berê ji berê diziye yanî heta gotinê hevdû didizin yanî tê îro tê Tê fikrakê bêje tê bine re tê ji hevalkê xwe re bêje hevalê te tê bine roja din ew fikre li berî te derxistî û çû jî. Berê tê bîra me stran stranê nehge me çêdikirin û çaxê ev hiqûq tebe ma tebe tune bû. Stranê nehge me çêdikirin digor pêşiya kesî nebêjin. Vay. Digo aga wê wê here ezber bike ew ê here bêje. Wê çaxê wilo bû wê çaxê. Erê. Kesî stranê te gotine û mavê te hunda kirine navê te negotine? Stranê me du stranê me bi birayê me Kawa got Ozan Kawa. Ez nizanim navê me çawa bû yanî Yek jî a a Îbo bû min gotibû, mû Îbo me gotibû, ew jî birakê me li Amûdê ye. Stran bi navê min derket, ew bi xwe a Îbo ye. Îca ferq na mû Îbo de tune ye. Stranê me em wek dibêjin malê bû, stranê me yek in. A çi a min çi a Îbo em yek in. Aha ketim hicra reş û tarî de. Ewaya birayê me Kawa got, Ez nizanim li ser nivîsan navê min nenivîsand, ez vêna nizanim bes li gor ge ez çûm bakur yanî gelka ji min re digot wextê min ew stran digot digot ya qey tu nizanî strana çi yek te dire stranê hinka dibêje. Yani gelek ew stran nizan a min e. Te behsa Bakur kir. Te li Bakur çi berhem li wir çêkirin, te çi kar Li wir me berhem çênekirin. Li wir ez diçûm konserta. Berhem ez yanî ez li wir rûneniştim. Berê. Bakur li kijan welatî? Kijan bajarî? Gelek devera girê em li Amedê bûm. Ez li Wanê mam, ez li Batmanê bûm, ez çûm Stenbolê ez têra xwe geriyam. Wela baş e. Ez bawer im tu Behsen el mesîr. Baş e. Ez bawer dikim tu çû Başûr jî. Li wir jî ez sê çar salan mam. Te tu berhem li wir Li wê dikê me çêkirin berê me stûdyo kar kir. Li gel? Li gel hevalên me ji wê dikê bûn camêrek navî Sidqî bû yek navî Hesen Emîn bû Cîhad bû Cafer bû. Li wir mamoste Hesen Şerîf jî dihat cem me li wê dekê me stranek me ji qîza xwe wir jî me çêkir. Albomek li wê dekê me ji birayê me Zibêr Salih re me çêkir. Ev stûdyo li cem kê tu Li Dihokê bû. Yekî Kurd bû tu li wir jî Li wê dekê bû berê. Dibûyî alîkar. Berê. Baş e. Şiyar hestên te çi bûn gava ku sê bajarên me yê Rojavayê hatin dagirkirin, Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê? Ez gelkî aciz bûm. Ji ber ku ew bajaran hevalên me li wir hene, dostê me hene. Em bêjin Efrînê ez gelkî li wir mame. Demak dirêj li wir mam heta ka hevalê me li wir hene, li vê dekê hene. Em wek malbatekê bûn, camêr, xwedî qedir, marîfet te nas kir. Em mecbûr in dilê me xemgîn be. Piştî Efrîn hate dagirkirin te çi stran çêkiribû? Stranek min çêkir. Kul û derdê xwe li ser êşa miletê me bajarê Efrînê berê. Em karin parçakî carek din ji te guhdar bikin? Em karin bêjin. Kerem ke. Ser bajarên mij û dûman e. Ser bajarên gulebaran e. Ser bajarên mij û dûman e. Ser bajarên gulebaran e. Qêrîn û hawara dayîkan e. Kes bi halê Kurda nizane. Qêrîn û hawara dayîkan e. Kes bi halê Kurda nizane. Efrînê, Efrînê, Efrînê kaniya jînê. Efrînê, Efrînê. Efrîn berxwedana jînê. Efrînê kaniya jînê. Gelek spas. Spas ji bo te jî. Tu hêvî û daxwazên te di karê hunera te de. Hêviyên te hatine ci lê na. Ema hêviyê me ro dawiya wan nayê û ti carî kiş bi cî nayên. Lê heta me ro kare me ro ber xwe dide. Huner jî behre dawiya wê tune ye. Berî me jî hebûn û va em jî wê piştî me jî hebin em dixwazin alîkariya nifşê nû jî bikin ku ew jî dû me di gava bavêjin û em jî heta karin em bigihînin astekê. Baş e. Kêfa te ji rexnevana re tê? Rexnevan wextê ku zanibe rexneyê bike gelkî baş e. Bes ku nizanibe rexneyê bike ma serê me bêşîne. Modêla wî a kevn e mesela niye ez iştegalî ma iştegaliyê vala. Modêla me a nuh e û kevn e. Tiştkî wilo. Tişt miştê wilo yanî ne ev ne rexne ne vana rexne. War mêrûn em bê. Em ê rexna li hevdû bikin, rexneyê ku mirov ji bo pêşketinê ne ji bo mirov navê hevdû xerab bike ya rastî jî hûn da nav îro dernekeve wê sibê derkeve. Bi vê şêweyî em gihîştin dawiya vê xelekê ji bernameya Stran û Sema. Spas ji hunermend Şiyar Agirî, em ê strana dawî ji dengê hunermend Şiyar Agirî guhdar bikin û heta xelekeke din temaşevanên me her şad û bextewar bin. Çi dewrane çep digere em hêran din elî aşî dixapin li vê dinyayê çi bi serê me de anî çi dewrane çep digere em hêran din elî aşî dixapin li vê dinyayê Çi bi serê me de anî Qada me ye xaka pîroz Ji hev û qet perçe nabî Va bi hev re em dibin yek Ez û tu Ehmedê Xanî Çayê bilind û agirî Ez bi te me tu namirî Ez şiyarim tu agirî Ez bi te me tu namirî Wax wax. Dem baş temaşevanên qenala Bersivê. Îro mîvanê bernamaya Stran û Semayê hunermendeke dengxweş û hest nazik e. Ka em ji nêzîk va hunermendê xwe nas bikin û balê bikişînin ser hunera wî. Xwedanê mendê li govendê çi mizgîn e, ax felek. Berî tu stranayekê tomar kê te kî nas kir ji hunermenda, ji helbestvana? Di wê kasetê de piraniya helbestan yekê bûn. Strana li ser kijan esasî tu hildibijêrê? Kes alîkariya te dike? Em ê niha rast û dirust ji dengê hunermend.